Li Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Sûriyeyê piştî salên dirêjên îsal berhemeka zêde ya genim hebû. Lê belê ev zêdehiya berhemê jî nekarî rûyê cotkaran kêfxweş bike. Ji ber ku cotkar ji ber nirxê ji aliyê hikûmeta demkiya Şamê ve hatine ragihandin kêm dibînin û dibêjin eger wisa be sala bê kes genim naçêne. Her çiqasî dirûtina genim li gelek deverên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê qediya be jî cotkar ji berdêlê bêtir li ser rewşa aborî bifikarin. Îsal zêdebûna berhemê bûye sedema yek ji astên hilberînê yên herî baş ên salên dawî. Hikûmeta demkî ya Şamê jî bihayê her toneke genim bi 46 hezar lîreyê nû yê Sûriyeyê ku dike 407 dolar hatiye diyarkirin. Lê belê cotkar dibêjin ku bihayê kirînê yê fermî yê hatine ragihandin ji bo dabînkirina lêçûna hilberînê yên zêde ne ne bes in. Sektora çandiniyê yê di salên dawiyê de zêdebûneke girîng di lêçûnên sotemenî, gubre, tov, dermanê kêzikan û veguhestinê de dîtiye. Cotkar gazincên xwe ji polîtîkayên Şamê yên li ser çandiniyê dikin û dibêjin, Nirxê genim li her derê baş e, lê tenê li Sûriyeyê ne baş e. Ya mam çi razî ne wala deriyê deriyê bel deriya geriyayî. Ma çi baran hat em mebsûd bûn. Heya baran hebû em mebsûd bûn. Bû mûsim giya û bû wextê derasa û derasa ket nav erdê. Xwedê wekîlê te be em poşman bûn. Me got ew kêfa me gişt li me çû. Derê kîjan dewletê esarê genim baş in. Ille Sûrî. Sûrî mitedehwir e. Xelk muzare îsal ki genim çand sal dinaçî. Zîraet sifr sifr sirf demirman biha, semad biha. Yanî feqîrê muzare wê çi bike? Traktor biha, derase biha. Heta çileyê mebsût e. Got dibi wextê derasa û wextê tewrîdê feqîro tepar serê xwe dixe dibê xwezî mûsim nehataya. Mûsim çi mûsim? E çi esar? Esar tune niye axî. Vê dekê an qişter bêjim anka du sal terî cefa bû digot xelkê digot cefa ji îsal mûsim pak bû ew jî yanî milet xera kirin yanî xelkê tamek jê nekir anka alem ter mala kê û ter bir deriyê kê bi ubranî dikufirin dibê xwezka ev rizq ji me re nehata. Xwedê berê zîraetê li helakê ye. Zîraet namîne. Ebeden. Yanî hek weda wilo bimîne. Zîraet ebeden. Xas genim. Yanî ana genim hava qatrat giş ko sefandîne ne ne estîlam. Geh dibe têxin çewala, geh dibe menaseyê, geh dibe nizam yanî dorê xelkê çûne heta heta Eylûlê. Ev genimaya kayê çilo bibe. Salek kesek genim naçîne.